Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî hemû hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanek yan çend kesan e. Bo yekê li vê lê giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanên me yên rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî, ev rû kam rabûyne mêvandariya her du berêzan, Diktor Haşim Zêbarî, aborînas û mamostayê zankoyê û mamostayê zor berêz Kak Xebat Mihemed Ehmed, Serokê Komala Dakokîkirinê li Mafên Kirênişînan. Babetê me yê ev rûke anehiya Xwedê dê li ser kirênişîn û qeyrana bî. Demê qeyran çêdibin, zerara kirênişînî çend e? Demê dikevîne rewşa wekî vê gavê de çi bi serê kirênişînî têd? Vêt, hikûmet, layenên peywendîdar, komala dakokîkirinê û yên wekî wê ku xwe em bêjîn dakokîkirinê ji mafên kirênişînî tînine derê, viya va çi kiriba bo yekê ku kirênişîn ev giraniya vê gavê ketiye ser milî, li ser milî hin diyar nekiriba. Ev pisyare çendîn pisyarên diyên wekî va dê hêne gengeşekirin gel her du berêza. Hînên hêja jî şên pireya we jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebî dê hête gengeşekirin. Hîn her du berêz gele bi xêr hatin ser sera ser çava ev rû êvara badîne. Zor zor spas. Kak Xebat em ê li cenabê te dest pê bikîn tu wekû serokê komala dakokîkirinê li mafên kirênişînan em dê ewilî bêjîn merem ji damezrandin yan danana vê komalê çi bûye? Ser çi merem, ser çi binema ev komala hatiye danan û danana wê çenda giring bûye? Tabii destpêkê destxweşî û spasî li we dikim bo mêvandarîkirina me li vî bernameyê û zêdetir şirovekirina vî babetî bi taybetî di vê qeyranê de. Destpêka gelalebîna vê fikrê li dev çend hevalekên me bû li Silêmaniyê bo dirustkirina komeleyekê ji dakokîkirinê ji mafê kirênişîna. Esbab çi bûn? Esbab bilindbûna rêjeya kirê We çêbûna ezmeya niştecêbûnê, ezmeya sekenî di welatî de. Me bi hedefeka pîroz dît û bi hedefeka ciwan dît ku em bişên komeleyekî çêkên ku ew xelkê nedar we texa hejar û ew texa ku heta wê gavê mistefîd nebî yan şans û hez nebî bi destxistina parçeyeka zeviyê yan xaniyekê ku xwe û eyalê xwe tê de nihan ketin. Em bişên îtarekê, çetrekê yan xîvetekê dirust bikeyn, vî xelkî di bin de kom bikeyn û efkarê di wana jî werbigîrin û ru'yayê di me jî hebin, bêxîne ser kaxezê û bêxîne çarçîveyekî yasayî de we bibîne heleqetweslek, bazneyeka pêkvegirêdanê di navbera vê şerîha hejar de û hikûmetê we bişên evan efkara bikeyne proje û bideyne Desthilatê ku bû demê pêş û demê dûîr em bişêyîn ev ê misaed bibîn bo çareserkirina ezmeya sekenê di welatî de. Ji ber vê li sala 2003 destpêkê de bi rêka çend hevalên me Kay Mehmûd û çend hevalekên dîtir û Kay Berhem û ewane rabîn gelalekirina vê fikrê û dirustkirina sekretariyetekê û çend organekê dîtir wekû mekteba tenfîzî û dirustkirina avakirina liqê wê li bajêrê di Kurdistanê li parêzgehê di Kurdistanê. We teqdîmkirina çend projeyan we wergirtina çend projeyan li xarê bû serî we pêşkêşkirina we bo hikûmetê ev e bû li 29 12 sala 2004 ev komeleye îcaza resmî wergirt li Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê 29 12 2004 we hêdî hêdî vê tarîxê de û heta vê gavê şiya çendîn proje û çendîn pêngav û çendîn kar û ewane encam bidetin ku demê pêş danişîn. Em dê heyîne ser wa projeyên ku li 2004 ê heta vê gavê hatine encamdan. Doktor Haşim, hebûna komalekê wekû Komala Dakokîkirinê li Mafên Mirov, Mafên Kirênişînan çend giring e? Taybet di demên wekî vê gavê de ku welata di qeyranekê de dibît qeyran mezintir e jî li ser milên wî kesî Ew ê kirêdar yanî bûyî belkû bi du qeyran lê têt. Qeyrana bazarê giştî, qeyrana ku hemî serên heyva tu pêdivî bi defekirina vî mesrofî. Belê. Zor supas. Bi rastî ew tiştê kak Xebatî behs kirî hewleka gelek gelek rêkûpêk bûye ku cenabê wî û gel me mecmueteka biradera û hevala pê rabûyîn. Yekem pêngav e ku bo hindê ev kesên ku kirênişîn bikarin di nav rêkxirawekê de xwe kom bikin û bikarin wekû fişarekê dirust bikin ya medeniyane li ser hikûmetê û hem li ser kertê taybet û hem bibine wekû bêjin dîfaktoyekê dirust bikin li ser waqi'ê Kurdistanê ku kêşeka ye bi navê kêşa kirênişîn e. Û ev kêşe jî îhtîmal e ya wekû bi rehendê dixwe ve ya girêdaye bi komeleke fakter û pêverêt aborî ve. Ew jî ez xwe dibînim beşeke ji beşêt neçareserkirina kêşe û qeyranê Herêma Kurdistanê ku êk li dîfêkê serê kom bûyîn û heta geştiye ev qeyranêt mezin ku çêbûyîn li layê siyasî ve û aborî ve û kargerî ve û yanî ezme û qeyranê Herêma Kurdistanê min gelek carê gotî ezmeke aborî bi tenê nîne. An qeyraneka texîrbûna moçê çend heyveka û anku çend meheka nîne, belku qeyraneke gelek gelek ya qûl e. Di hemî biyavê jiyanê de ki girêdayê bi jiyara xelkê ve, wekû bêjin ev qeyrane ya çûye di hemî reh û rîşalê di nav civakê de. Lewra êk ji wan texêt ku ev roke mitezerir bîn vê proseyê ew jî texa kirênişîna ye ji encamê zêdebûna rêjeya sikanî. Çunke rêjeya zêdebûna sukanî li Herêma Kurdistanê û Iraqê teqrîben 2.8 e. Yanî heta zarokek li Finlanda yan Swêd ji dayik bî sê zarok li Iraqê û Herêma Kurdistanê ji dayik bin. Yanî sê bi êk e li beramber dewletê miteqedim. Li hindek devera teqrîben çar e. Yanî heta zarokek li dewleteka miteqedim Bête ser dinyayê îhtîmal e sê zarok çar zarok li vî welatî bêne ser dinyayê. Ev e jî bêguman li çend saleka piştî vê ew ê dê bîte cîlek, dê bîte berebabek, dê geyte qonaxa tekmîliyekirina zankoyê û pêkînana xêzanê û zêdebûna îhtiyacatê nêştecîbûnê. Berfirebûna hecm û qebarê aîlê û xêzanê, bêguman ev e dê kartêkirinê di xwe yê di aborî hebin, verêja xwe dê kete ser hemî biyavê diyê civakê, zehmetî û bargiraniyê dê ser hikûmetê çêket, wekû nefeqatê di îstîlakî, avakirina xwendingeha, avakirina mizgefta, çêkirina şaria, Xidematê di giştî wekû xizmetguzariyê di giştî, neql û muwasilat, veguhastin ev e hemî teb'en pêk ve girêdayî ne. Lewra ez gelek cara bêjim nabît mirov wextê berê xwe bikete qeyranekê, çarçovekê bi tenê de berê xwe bikete qeyranê. Divêtin vê qeyranê hemî layênê tu yê vebigirî, şirove bikey bi hûn dê em em bişên çareseriyê di ilmî yê zanistî bideynê. Lewra bi dîtina min yanî ev seroberê vêca ew wextê tên ka hikûmetê çi nekiriye, bo çi nekiriye û tehlîla wê ya iqtisadî Ew dê bo wî wextî mînî de. Belê îhtîmal e yanî eger pirsiyareke dî hebît. Zor çar. Kak Xebat, cenabê te behsê hindê diketin ku li 2004 hewe maf hebûwe vê komalê bidamezrînin. Bît zorbeya bînera evên vê gavê me dibînin, dibêjine min Ka bê jî eva li 2004 ê heta vê gavê çi kiriye? Pisyare her kirê nişînekê bike, dibîje te çi bo min hatiye kirin bira? Ev ez ji zimanê cadê bîjme te. Çi bo min hatiye kirin? Kirêya min wekî xwe. Xudanê xaniyanî avahiyê zêdetir lê diket. Serê heyvê ne demê dê bêjte min dê derkevî. Belku sada êk xweş mirov yan em bijîn deh xweş mirov tê de hebin bêjte em babu serê heyvê mişkîleyîne nede li vê qeyranê jî. Yanî tu bawer key heta vê gavê hey heta vê gavê nahêlît êk roj êk roj ser kirêya wî vebiçîtin. Heker li 2004 ê heta vê gavê hewe hindek kêşe destê xwe dawina bane ser tu bînî vê gavê ser milêt kirênişînî jî bar sivik yeka dîtir hebû yan jî rêgirî li hewe hatiye kirin. Dest xweş pisyareke zor e waqî ye heq e. Lê em jî wekû komele em ne komeleyeka bêjîn NGO yan komeleyekîn yanî bêjîn ser bi hikûmetê ve ne ku hindek wacibêt yanî ev ê ku vê gavê te behs kirî ku em merkezê biryarê bîn me biryar ser dabîn. Komeleyeka sivîl în. Dakokî kirin li mafê kirênişînî. Lê bil yanî bi dîmayekê jî de em komeleyeka sivîl în. Min got yanî berî nûke jî min behs kir yanî me heqê pêşkêşkirina projan yê hey. Me heqê biryarê nîne ku em bêjin filan ez me ya hey û ev e me biryar da bi vî şêweyî dê cêbecê kê. Belku biryardan yan derxistina yasayên şer'î ew karê encûmenê parêzgehan we karê Perlemanê Kurdistanê ye. Dakokîkirin li mafê kirênişînî ew nîne ku heker êkî te'dayî li min kir yan serê heyvê vêt nevêtin ez kirêya wî bidemê ew dakokî ye. Dihê me ser. Dihê me ser nûkevê. Yek, du, Pisyara te em 2004 ê hatiye damezrandin wekû komela dakokîkiriniş mafê kirênişînan. 2004 ê heta vê gavê çi di biwarê iqtisadî de, çi di biwarê emnî de, çi di biwarê siyasî de em hemî xelkê vî welatî ne, ev welate çendî qonaxa de derbas bûye. Di qonaxa geşekirina aborî jî de derbas bûye û em em vê gavê di qonaxa qeyrana aborî jî de. Di qonaxa geşekirina siyasî jî de derbas bûye ku hindek qonaxên şerê navxwe hebûn û hindek têkelkirina îdareta di piştî Bes ber hewe nekevbû ew wexte. Ew jî ne ber me kev çikî ev ev komeleya destpêkê de li Silêmaniyê hate damezrandin. Rengê hindek rêgirî jî hebûbin û heta vê gavê jî rengê hindek rêgirî hebin. Hindekî dihê me ser wî babetî ser ya. Du, sê hindek qonaxê emnî jî hatine pêşevît ku vê gavê em bînin. Reng e evane hindekê dest û pêd me teng kiribin ku em destî dirêj kein bo hindek babetên dîtir. Lê ya herî giring dakokîkirin ji mafê kirênişînî. Eslen damezrandina vê komeleyê sebebê wê dakokîkirin ji bûye ji mafê kirênişîna. We ew projeyê me teqdîm kiriye heta vê gavê bo nimûne. Ew fişarê ku me kirîn û ew projeyê ku me pêşkêş kirîn bo Perlemanê Kurdistanê, bo nimûne netîceyê wê û xermana wê projeyê sala 2008 ê bû yê Perlemana Kurdistanê ku di mafê kirîniçînan de bû. Û şiyan sala 2011 jî de careka dî bi fişara vê komeleyê bi çendîn projeyên dîtir vê vî projeyê li Perlemanê Kurdistanê bi rêka lijneyên taybetmend projeyê meselen bo nimûne projeyê jimare 16 yê sala 2011 yê Perlemanê Kurdistanê yê ku taybet e bi Kirê nişînan û ez be sekenê ber Kurdistanê. Ev projeye em şiyan îstîfadeyekî gelekî baş li vî projeyê bikeyn, projeyê Perlemanê Kurdistanê we bêxîne di biwarê cêbecêkirinê ji de. Bo nimûne li bajêrê Silêmaniyê 3620 yekeyên niştecêbûnê hatine dirustkirin bê miqedîme, bê hîç pêşîneyek we bi kirêyeka remzî ku li 80 dolaran derbas nabît û hate dabeşkirin ser xelkê kirê nişîn we texa hejar yê ku li hîç tiştekê mistefîd nebî. Ev yekê ji wan projan bûye ku destê komeleya mafê kirê nişînan tê de bûye ji bo vî karî. Yek du hewlên cidî me dayne ku digel kertê taybet de hindekê imtiyazat yan hindekê îstîsnaat bo xelkê kirê nişîn û hejar bête kirin di vî biwarî jî da ku Sergirtiye. Ewa hewlê da. Belê li hinde cihayê ser girtî û li hinde ciha jî ser negirtiye bi rastî. We me gelek pêkol jiya kirî. Ev e du. Sê, di vê qeyrana ku vê gavê em tê de derbas bîn û tê de jî. Ev ev biryara ku vê gavê jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê de ji bo kêmkirina kirêyên xaniya destê komela kirênişînan tê de bûye û cê cê destê wê jî tê de diyar e û cê tiblê wê jî tê de diyar e. Destê we tê de bû ka xebatiyan yê hewe bû. Projê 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 Komeleya dakokîkirinê ji mafê kirênişînan bû. Boçî behsê hewe nehate kirin? Behs hatiye kirin û em jî nakeyne minetekî li ser kesekî ku me ev projeya teqdîm kirî. We çendîn proje kirin baş bû yanî çendîn proje ji bilî projeyê me renge çendîn proje dîtir jî hatine pêşkêşkirin di layê akademî de xelkê akademî jî proje hebûn pêşkêşkirin. We me jî proje hebû we spasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dikin ke ev proje li me wergirt û guh jî dayê we cêbecê jî kir ev rike şor bûye ve di warê yanî hate di encûmenê parêzgeha jî da berî du rojan jî li encûmenê parêzgeha Duhokê biryar ser hate dan ku kirêt xaniya 25 sedê bêne kêmkirin we kirêt wehedatê tîcarî jî 30 sedê bêne kêmkirin rast. Em dihîne ser wê kak Xebat lê me peywendiyek heye dewergên û dê vegerine ve. Elo êvar baş. Deyka Ehmedî. Deyka Ehmedî kerem ke. Deyka Ehmedî êvar baş. Êvar baş. Serçavên min fermo. Çawa ne baş in? Memnûnê te yîne kerem ke. Ê êvara te baştir û xweştir bît. Ez destxweşiyê li te û bernameyê zêde dikim. Zor supas. Fermo. Dêka Ehmedî, te pisyarek hebît kerem ke demê me yê çît? Ez xêra te nav mêvanê te dikim. Memnûnê te me. Belê, pisyara min ser hindê ye ka ev got gotkê dihatîne gotin ser kiriyê dixaniya ka rastî bo heye an ne? Belê. Rastî, belê ez memnûnê te me. Tiştekî gelekî can e. Got gotik. Dê sergirin Doktor Guleşte vê Gotka meseleka derûnî ye. Wellahî ev ev jî cizeke ji qeyranê ye. Belê yanî heta vê gavê got got ke tiştek bû heye. Neqire sara ihtimala pitir muecebî bû ka xebatê çike wî nav şûlî de. Ekîd ekîd ez gel te me. Bes heger heta vê gavê got gotik bît xelkî çi tiştê destkerd nebît yanî ev e Kêşe belkî ji vê hindê mezintir e heye. Wellahî eger derfet hebî da ez boçûnek min vê rêya heyî. Îhtîmal e li bêbernameya hikûmetê di mawê di borî de. Ev got got ke çê Ev got got ke û hedê bêjinê filanî pa got. Pa kê got nizanim. Tu jêderê wê nizanî. Pa we dibêjin. Pa dê hoken. Pa wekî zimanê diplomasî de tê wextê bêjinê rubema ew maybe we gelek car ev kelîme tête bikarînan. Yanî ciyê daxê ye Seyda ev qeyranê êk li dîfêkê li Herêma Kurdistanê min dayîmen it hemî bernama dayê gotî hemî bo çûnê di xwe de. Wextê te plan nebît, wextê te nexşek nebît, wextê ser binemayekê zanistî tu hewl û pêkola nekey bo bo çareserkirina qeyrana û kêşeyên nav civakê de bêguman hemî tişt dê serê kom bîtin. Lewra li bigreş stratîjiyeta Hikûmeta Herêma Kurdistanê di biyavê li biyavê xizmetkirina li wehdatê sekenî, avakirina bajêra, pêşêxistina mecalê fêrkirinê û qetayê telîmê, qetayê sihî, Sekterê diyet aborî, xizmetguzariyê dî yanî min nedîtiye bi şêweyekê medrûs yê ilmî yê zanistî bi rê ve çûbîtim. Bi dîtina min yanî ev e nezra min e dîtina min e ser vê yekê. Lewre dê bînî ev mişkile yek dî fêkê dê sirê kom bin. Yanî bo nimûne ez ê nimûnekê deme we. Çend erd li Duhokê û Hewlêrê û Silêmaniyê bi şêweyekê destêwerdan hatiye dabeşkirin û yanî ev berfirehbûna bajêra bi şêweyekê ne tebîî, ne siruştî. Sekê bo nimûne li qezayeke wekû Zaxo, Akrê, Amêdiyê an Sêmêlê an yanî qeza Duhokê bi xwe çarçovê Duhokê de. Yanî heta berî çend saleke me dît teqrîben Duhok heta dev dewra hespa bû û wê vetir hemî çol bû. Yanî çima yanî fetreka zîda ev tewesua ufiqî tê de çêbû? Xelkek tenê mistefîd bû, piştîngî ev ev erde û ev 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 wek bêjin her mitreka erdî ser alemekî giran kir, qit'e çû deh deftera, 12 deftera, 15 deftera. Belkî ew kêm e jî ew bihayê çend ew. Yanî êkiş diyardên silbî nav dewletên paşkeftî de ev e ya mizaribeka netebîî ji layê îqtîsadî ve bi erd û xanî û avahiya tête kirin. Lewra dê bere xwe bikê ev tewesû û berfirehbûna netebîî, nesiruştî li bajêra de çêbûyî Meqseda min hemî bajarê Tirêma Kurdistanê ye. Dê bere bikê bo alê xidemata kêşeya çêkirî bo hikûmetê. Hikûmetê bi xwe kêşeya bi xwe çêkirî. Ji alê xizmetguzariya telîmê, sihê, avakirina beşerî, avakirina. Hemî pêdivî hemî xizmetguzariya. Yanî ji bilî vê yekê karesata here Master Seyda li vêrê de ev e ye gelek ji wan erdê di kiştûkalî bûyne. Yanî li dinyayê xirê de yanî hinde pêverê teyn di vî mecalî de teamilkirin gel erdê keskatiyê, gel erdê kiştûkalî, gel daristana. Yanî tu sekeke li vê vê gavê Duhokê tu miqarine bikey digel pêverê cîhaniyê di avakirina bajêra û rêjeya keskatiyê û jîngehê dibînî yanî nagihete 5 sedê beramber bajêrê dinyayê. Yanî her yanî pêverê di vê gavê ten yanî her teqrîben çend kîlometre divêtin mesaha teqrîben ya keskatiyê teqrîben du kîlometr bît. Yanî her 25 kîlometre. Yanî min nedîtiye yanî di ber xwe kê ne park hene. Gelek duhok yanî gelek cih li vê duhokê de terxan kiribûn bo parka yanî dimayekê dest bi ser de hate girtin. Netîcetê gendeliyê û fesadê û destê a mirovê di kok û şên destê wayê dirêj ser yasayê de. Li etrafê di bajêr re bi keyfa xwe teserufa bi erdî de hatiye kirin. Yanî wellahî gelek cara mirov dîmenê di dewroberê di vê duhokê dibînê mirov bêjî piştî çend salekê dî ev duhoke cihê daxê ye ev dîmenê ciwan dê dê berze bin. Yanî Her êkî bo xwe cihê xwe yê girtî û belê. Belê belê lewra ez bêjim e ku tu tu bêyî bernameyekê danê bo vê yekê. Dê bînî li erdekê cadek dê te çêkirin piştî fedrekê dê hîn vê cadê xirab bikin careke dî kêbilekê tê rayînin. Yanî kewate te xwe tew te plan nîne heta bo alê gihandina xizmetguzariya. Lewra beseke tu mecayê bide min min vê divêrê bes tehlîleke iqtisadî bide me silbiyatê Vê berfirehbûna ufiqî yanî ya etrafê bajêrî ji bilî mesela sekerê çikî du curê di avakirinê te yê tê avakirina emûdî te ya heyî estonî şiqe û te avakirina ufiqî ya heyî ya ya asoyî yanî ya berfirehiyê. Ew ava avakirina asoyî eva berfireh bît li bajêr û vê gavê em bînin û erdî digirî tu û hemî new'ê di erdî jî cêdaxê ku min gotiye te erdî kiştûkalî Nahête tewîzkirin. Li dinyayê xirê ev ke erdê kiştûkalî serwet û saman e bo wî miletî. Dê berê xwe kê, silbiyatê tu çi ne? Yekem tişt kulfa muwasilata dê zêde ket. Duwem tişt taqa kahrebayê wiza elektrîkê ew jî dê ser bîte kulfe ser hikûmetê û ser hawlatî. Hewadisên mirorî heker vê gavê min min reqemekê ser mistewayê cîhanî Ser mistewayê cîhanî ev behs û vekolînê hatiye kirin teqrîben li li wan deverê ku berfireh dibin bi şêweyekî ufiqî 500 teqrîben diyardêt pêncarkî hewadis û rîdanêt mirorê wê tanoçûnê zêdetir in ji wan deverêt ku bi şêweyekî şiqa bilind bin. Ev e nisbet rîdanêt ev ê. Yanî bo nimûne zêdebûna nefeqatêt îstîlakî yanî yê bikarbirinê, zêdebûna xerciyat û mesalîfêt xelkî bi şêweyê bikarbinê nabê ji bi şêweyê îstîsmarê. Ev tişte hemî dê çi lê hêt? Ev tişte dê hemî welê ke dê fişarekê çêke ser mîzaniya ser mîzaniya takekesî, mîzaniya xêzanê, li ser mîzaniya hikûmetê alê xizmetguzariya ve mecal dê berfireh bît bo gendeliyê, bo fesadê, bo rotînê, bo bîrokratiyetê. Ev hemî silbiyatê di vê vê berfirehbûnê ne ya çêbûyî ev gel Herêma Kurdistanê. Doktor em dê va peywendiyê wergin ji mêj el ser hêlîne. Elo dayika Mînayê digel me. Çavê başî. Serçavên min. Biram sîsek hebû. Zor supas fermo dayika Mînayê. Bes em hesiyên biçekê ev hikmete jî gel me harîkar bît van kiriyê dixaniya. Belê. Zelamên xwe şirta ye. Ev şeş heyve me rast gotiş newergirtîne. Me ratibê wergirtî 450 hezar im. Kiriya min 350 hezar im bira. Ez heqê avê û karebê û kiriya xwe û mesrefê eyalê xwe ji kîrê bîn me derê. Zor can. Em hez kên tiştekî bo me bike. Zor can e zor zor supas bo te dayika Mînayê. Memnûn. Kî digel me bû? Belê. Kak Xebat, yê wekî dayika Mînayê ez bîjim gelek itmişene û gelek cara jî ev e ekî didgehî te guhê te ku tiştê hostayê hey hîn dakokiyê li mafê kirênişînî dikin. Heger êka wekî dayika Mînayê rojekê dergehê vê komalê quta û gote te Kak Xebat tu serokê vê komalê halê min ev e ye. Mûçê me 450 hezar e, kirê 350 hezar e. Dê 100 hezar bû mînît. Ev e şeş heyve jî mûçe wernegirtî, zalamê wê polîsek ka pêşmerge her karekê diketin. Çi serederî digel yê wekî vana de tête kirin? Xelkê wisa qesta hewe kiriye yan ne? Xelkê wisa berî vê gavê jî qesta me hewe kiriye we teqrîben berî vê gavê ku ez me neyê kêmtir bî gelek rengê êdê ve zêdetir bîtin lê çareser bo vê bo vê bo vê kêşê rast e yanî mûçe 350 hezar û kirêya xanî 500 hezar jî heye. Ev vî şiklî jî heye yanî ku kirêya xanî gelek zêdetir e li mûçê wî yê mehane û şeş heyve jî nehate yan çar heyve nehate. Ev halete jî heye. Rengê dayika mîna wê meaşê wê 450 hezar e kirêya wê 350 hezar e. Bo wî çi dibêjî dê ku vî şiklî bereh ra Bes hîn çi bû dikin? Bo ew ê bijî bijî bû dayika yê wekî dayika mînayê jî. Çareser. Çareser me got berî vê gavê pisyara te berî nûke de me got projeyê me bîye we me fişar jî kiriye we yanî spas bo Xwedê û bo dezgehê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev Proje û pêşniyare cêbecê kirin û kirine biryar û pêr jî li parêzgeha Duhokê û li Encûmenê Parêzgeha Duhokê dîf agehdariya min biryar ser hatiye dan bo kêmkirina kirên xaniya bi rêja 25 sedê. Dê kengî kevî te bi warê cêbicê kirinê de? Dê me ser. Kirêya dayika Mînayê 350 hezar dînar e. Wate 75 hezar dînar. Zayden ez bawer im wê rê jî 12500. Wê rê jî hidûdê nêzîkê 90 hezar dînar e dê li kirêya xaniyê wê vebîtin. Dê bo hête xwarê dê bo wê vegeriyê te ve. Di aliyê yasayî de, ewa ku min pêzanîn û zanyarî ser hey, ev roj jî min seredana cihên pêtivî bi vî bikarî ve û vî babetî ve ya kirî. Kar dikem bo vê û kombîn jî di berdewam in ku aliyetekê bo vî kêşê vebînin. Ev biryara ku hatiye dan pêtivî bi aliyetekê ye. Aya ev aliyete, aliyetê wê dê dadgeh bît, dê polîs bît, dê asayîş bît, dê layanekî dîtirê emnî bît, layanekî civakî bîtin. Ev e, heta vê gavê ev biryar e, ez bawer im eger ev rûke jî temam nebibît, sibehî û duz be, di xîlalê vê esbu'ê de aliyetê cêbecêkirina vê biryarê wate kêmkirina kirêyan xaniya Zor can. Van du rojan de dihête cêbecêkirin ve min agehdarî jî heye û pêzanînên dirust jî min ê heye û ev rûke jî min seredana wan cihaniya kirî wekû xebat ku Peywendiyeka biçîk bi vî karî ve min heye û dîvdaçûn min bo kiriye. Zor Çi bi rêka peywendiyên telefona, çi bi rêka seredanê, me dîvdaçûn bo vî karî kiriye û ev kare dê de cêbecêkirin. Dayika Mînayê jî piştrast ke ku nêzîkê 90 hezar dînara il meaşê wê dibû zivir tê ve ser kiriya xanî yek. Du, aliyetekî dîtir yê hey id vê biryarê de bi rastî. Ew jî ez bangewazê dikem bo xudanê di milka û xaniya û şiqa û bînayeta û apartmana. Ev biryare tenha ne biryareka hikûmî, fermî, resmî sed der sed e. Ev biryare zêdetir biryareka wijdanî ye bi rastî. Xelkê Duhokê elhemdulillah yanî xelkeke di biwarê aborî û jiyanê de yanî eger em berawird bikin rêja hejariyê û rêja dewlemendiyê gelek hildêk dûr e. Rêja dewlemendiyê û xweşguzeraniyê gelek baştir e êşta. Xelkê kirênişîn jî zor zorê Duhokê de heye. Yanî dîv tewequatê me Di Duhokê de 35 hezar bû 50 hezar serok xêzanê kirênişîn me di parêzgeha Duhokê de heye. Ez ku dibêjim parêzgeha Duhokê jî mebesta min tenê çarçîvê qeza Duhokê nîne belku li ava zê heta ava Xabîrî wate li Zaxo heta tê çite Akirê û Bêxmê. Ev rêje hanê rêjeyeka geleka bilind e di parêzgeha Duhokê de. Pêtiviya wîjdan jî bête bikarînan di vê hindê de. Lê eger nehate bikarînan jî tenê mave biryareka Sirf rît û biryar, ew biryara ku li Encûmenê Parêzgehê derkeftî, kesên ku pêgîr nabin ev vê biryarê ve dîf pêzanînan min, her çend heta vê gavê ew biryare nehatiye dan, lê dadgeh qonaxa dîmahîkê ye bo jêkvekirina vî karî, bo çareserkirina vî karî. Wate, biryar hikûmetê ya day. 25 sedê kiriya xanî bête xwarê. Xudanê milkî qebîl neketin. Wê gavê kesê ku di wî milkî de ye rûniştiye çêtin penayê bo dadgehê betin, bêjîtin kiriya min ev hinde ye. Hewa wekû desthilat biryara daye ku 25 sedê li kiriya min bête xwarê. Xudanê milkê min qebîl naket û eyalê min ê di vî xanî de. Û ez hez dikim ev qerare li min jî bigît wê gavê dadgeh divê çareseriyê biket. Lê heta wê gavê nebiye biryareke resmî û ez bawer im va di roja de dibîte biryareke resmî. Dihîne ser Peter Şilovê di em va peywendiyê werbigrîn. Elo kak Idrîs êvar baş. Belê êvar baş te kak Bavê dest xweş e peşên berramê te. Kak Idrîs. Xêratna her du mêvanên te jî dikin mêvanên me jî. Zor zor supas. Min pêşniyarek hey bo kirênişîn ez xwe ne kirênişîn im elhemdulillah bes min min pêşniyarek hey ku ev pêşnî kirênişîn pêk ve Em nabêjin îzrabê bikin an jî kê xwepêşandanekê bikin an ew dî. Ez bêjimê kirê belê ez bêjimê kirê xwe nedin. Kirê xwe nedin bila hikûmet kirêya ya wana bidetin. Pêş wî paşê kewtê hikûmet çike hikûmet deyndarê feqîra ye. Feqîrtirîn kes fermanber e. Di rastî madem nedetê bila hikûmet paşekewtî bidete bidete wî xudanê avayî ew ku kirê ez dibêjin kirêdar heyî. Boçûn. Ber hindê madem biryar ne ya giştgîre tey de tu dibêjî biryar e ya wijdanî ye. Xelkê me me rêza bo heyî belam hemî xelkê xelkê ku wijdan nîne. Ev ê ev ê Gendaliyê û diziyê îmaret danayî ewî çi wijdan heye? Ewî çi wijdan nîne. Ew qet kê kirê nayte xwarê. Ya bêjî Kurdistan bi beralayî ev avahiye û ev îstîsmara û ev şeqe hemî hat navekirin. Berî fetrekî guh min lê bû gotî 32,000 şeqet akincîbûnê li Duhokê hatine avakirin. Ê pa 32,000 kane ne pa me nedît kirê hatine xwarê. Yanî rast e awara hatin tiştekî kire ezme. Bes ev nake me egerê serekî. Yanî her xelkekî zengîn şiqe kirîn û cara xwe jî her danek kirê bi giranî. Hindeka deh şiqe kirîn, hindeka bîstê kirîn ez xwe dane palekî baş. Ya din jî belê wekî bilbil dest rexserê bide min. Ez çûme Tirkî, ez heta Edene sê cayê çûn. Wekî Seyda Doktor gotî, yanî Mêrdînê ew zirra îmaret mezin ya serî çi ava kirîn, yanî mucemmeaka sekenî yanî îhtîmala têra 10,000 serxêzana heye. Yanî serî çi ava kirî. Konê desta Mêrdînê ya ya mezin e. Belam çimkî hikmet, hikmeta wan a zanîn ku kiştûkala ev e berhemê sermayedarekê mezin e bo paşeroja wî miletê xwe. Şiqel deştê ne ava kirîne, yê li serî çiyayê Mêrdînê ava kirîn. Ji binî wek bajarê kevin jî. Zor can. Bendê Seydo, berpirsê me, ev ê ku vî welatî bi rêve dibin, ev rêveberê giştî, ev misteşar û xebîr û zaçûçe, ev ê her Kurdistanê ez teheddû dikim eger wextê Emrîka temel Kurdistanê misteşar û xebîr û şarazan û zaçûçe hev li wezareta. Ev e çi dikin, kanê ne? Dest xweş li we kin zor Memnûnî te me zor zor spas. Me peywendiyek heye? Elo kak Barzan êvar baş. Êvarê te baş kirin kak Bilbî can. Serçavên min kak Barzan fermo bira. Dest xweş bo cenabê dest xweş bo te were ket bexêratî her du mêwanî berêz dikim. Zor zor supas kerem ke Pirsiyarem heye bo her du mêwanî berêz bi kam ya welaman bidin û kêşeman niye. Serçavên min. Yekiyan em biryarey ke dest çûwa em biraderem berêza îsa qisey kird em biryare eger parleman eger parleman nebe çon em biryare cêbecê dekirêt eme yekiyan bebê parleman çon em biryare cêbecê dekirêt. Duwemiyan تۆ بڕۆ بەلای مالێ کەسێکا بڵێ نرخی ئیجارم بێنە خوار ئەو کەسە بەرپرسێکی حزبیە یان کەسانێکی حزبی لە دەستە باڵا دەستە چۆن دەتوانێ ئەم بڕیارە ئەم بڕیارە زاڵ بێ بەسەر ئەو کەسەوە بتوانێ ئەم بڕیارە جێبەجێ بکا بۆ نمونە من لە قەرناحی کەلەچیا بینیم ساحب دوکانێک وتی بە ساحبەکەی ساحب دوکانەکە وتی کاکە نرخی بچێک بۆم کەم بکەوە نرخەکەی زۆرە گوتی غرادەکە فڕی سەر جادە ئەدەم بتەوێ نەتەوێ کێشە سەر بە جواب بێ باتێ. گوتی ئاخر نابێ. گوتی حکومەتێک نەماوە ئەمڕۆ کە تۆ بەحسی حکومەتم بۆ بکەی بە کەیفی خۆ. گوتی من دوکانەکەی خۆم قەپات دەکەم. بۆ نمونە بەیانی ئەو بەرگ ئەو ئەو کەسەکەی ئەو بچێ بۆ پێش دەرگای بڵێ کاکە تۆ لە خواهیەکەی من دەرچوو. کێشەکە چی لێرە ڕووی دا یانی چی جیاوازیەکی هەیە چۆن ئەم بڕیارە جێبەجێ دەکرێت؟ زۆر جان زۆر زۆر سوپاس بتە کاک ادریس ئەم دێ چینە ناڤبڕێ ئەز باوەرێ مە و پاشی ئەم دێ ڤەگەڕینەڤە دگەل مە بن بینەران ئەم دگەل وەینە. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegeraneve bû timamiya bernameyê. Doktor, Kak Xebat dibêjîtin, heger ev biryare hate em bêjîn kefte di biwarê cêbicêkirinê de her êkê ku xudanê milkî vê biryarê cêbicê neketin, kirê nişîn şêt biçîtin li dadgehê ka skala ka her tişteke tomar ket bo yekê dîv çin bo bête kirin. Tu nabînî eve hikûmet dergehê hevraberbûnê çêdiket. Yanî wextê tu hikûmet bî, doktor li xizmet vekim. Tu hikûmet bî tu dê şinî bêjiye min were bû min skalayekê ser doktor Haşimî çêke ku kirêya te neyîne xwarê. Yan tu dibêje doktor Haşimî ka were kirêya wî bîne xwarê berî skalayê çêketin. Qenaetê bi te çêket. Yan jî hikûmet vêtin li tiştekê mezintir dest pê biket nehêt patka wî bigirî tiyê bi xwe şiqeyek çêkirî, deb îcar yan yê torombêleka teksî kirî Şinî pê bê tu biçîtin, li hindek tiştên gelekên mezintir çaksazî tête kirin. Ne ku ew e, ez li vêrê pişta wî berdem yê ku kirêdar e, ez jî kirêdar im û bît em hemî kirêdar bîn. Lê çaksazî li hindek tiştên gelek mezintir tête kirin. Bi namîn te çaksazî nabîte ew ku xudanê milkekî, xudanê îmarekê çaksazî ser bête kirin. Du xalê giring e tên vêrê Seydayê Bilbil. Ew jî xala yekê ev e ya we'y e û hişyariya xelkî ye. Taban divêtin xelkê hişyar bê di li vêrê de. Belavebûna hişyariya xelkê û daxwazkirina ji mafê xwe ev e tiştekî gelek gelek giring e, ev we'y e, ev hişyariya li dev xelkê hebît. Wextê dibîte biryar, sibeyê ka xebat wextê dibêjte xelkê ya bûye biryar û ya derkeftî û dadgehê piştevaniyayê kirî û civata parêzgehê û cihatê solejê wextê min biryara resmî dît wekû wereqe wekû ew û hate belavkirin li rojnama û kenalêt ragihandinê û alemek pê hesiya El vî haletî wextê xidanê xidanê milkî li xurtiyê li kirêdara diket û kirênşiya diket vî haletî neşêtin çikî alemekê divêtin we'î hebît bijît kerem ke eve biryar hatî 30 sedê divêtin kirê bête kêmkirin û nuqta duyê ya here giring bi dîtina min ew jî eve ye hikûmeta me gelek gelek mumatilê diket wextê biryarekê derdiket yanî rûtînatê gelek gelek mezinê teyîn. Ew jî bi dîtina min îhtîmal e li ew tebeqa xidan milik Evêt ku milik heyîn, evêt ku şiqe û îmare heyîn filan bi van destê wa gelekî dirêj e, dengê wa bilindtir e. Ew şên pitir tesîrê li cîhatê şole jê bikin. Lewra gelek cara biryara texîr dikin, rûtînê têxinê, mematilê tê de dikin wekû bi zimanekê sade em Ev bêjin. texîr e wekî hindî ne ku Kak Barzan dibêjî çinku destê hindek kesên mezin ên hizbiyên tê de lewa heta mişawerat gel bête kirin. Min vê îşaretê vê nuqtê bidam. Teb'an ev e ma kê ev ma milkeyê dikêne hemî ev şiqe û îmare û ev ew e. Heker yê wan kesa ji nebin yê ku deselatdar û filan bê van tebeqeka mueyene mesalihê wan girêdayîne mubaşereten bi nuxba siyasî ve û nuxba hukimran ve. Ev e ya bi sanayî niye tu şey qenaetê çêkey û tu şey dakokiyê lê bikey û tu şey van merca bi sebsapênî. Nuqteka dî jî ya giring a heye li vê de min viya amajê pê bikim. Ew jî ev ye li wextê em bêjin bêbernameyî û bêpilaniya hikûmetê yanî gelek tişt texîr dest pê kir. Yanî ev qeyrana hemî serê kom bûn, gelek gelek ev pêngavêt em tavên wekû hikûmet bi hundê em bişên van kêşa çareser keyn gelek gelek sistiyê di rê ve çin û gelek texîr bûn. Yanî bo nimûne boçî ev rûke 250 hezar kirênişîn te hene ev rûke nav bajêre de. Heger hikûmetê berî nûke pilan hebaye bo vejandina deverê dewr û berê bajêra û li gunda û xitûtên muwasilata û medaris û qîtaê te'lîmî û qîtaê sihî û eştemî pêşê xizban wekû binya tehtî ya strakçeriya civakê de ez bawer dikim xelkek ev rûke de temen naket li bajêrî derkevî biçite li gundekê li dewrûberê Duhokê yan dewrûberê Silêmanî yan Hevlêrê bişêtin xaniyekê yanî bi sanayîtirîn divêtin hikûmetê li vêrê tesîlat pêşkêş kiriban yanî bila meşrû'ê şiqa hebû ev rûke li minteqa Zawîteyê çêkiriban bes hemî Miselzemat û pêtiviyê jiyanê bû birban. Bila meşrû heba li pişta Duhokê li dev deverê Qarqarava û devera Bot ya li wêrê çêkirban. Yanî zor tiştekî tebîî ye. Bila proje heba li mabeyna Zax û Duhok hindek erdê muheded bes ne erdê kiştûkalî proje heban. Yanî hemî tişt ev rûke li bajêra re yê Wekî hesir ku bû Kak yê Îdrîs kom bû. bêjît bila serê çiyayekê ku kar pê nehête kirin. Bizabet yanî bes li vêrê li pêtiviyê jiyanê û pêtiviyê birêveçûna jiyana însanî meselê te'lîmê û sihê û Li miselzematê dî hemîn mitewafir ban, ev rûke teban alimek da temen nake çî te werî. Lewra bi hikûmet şêtin wesayîlê dixwe û li hemî dinyayê jî me dîtî Seyda. Taybetî ev dewletên nimûne ev ê li dewroberên me ku gelek pêngavên baş avêtî, dewletên Xelîcî ne yê Kendavî, Urdun e, li Misr e, li Bakurê Efrîqya ye, gelek li Tûnis e, Mexrib e min ê dîtîn. Yanî li min avayiyê dîtîn yanî hikûmetê sindoqeke ye dibêjin sindoqên îskan. Yanî heyeka giştî ya hey dewletê ve hikûmet bîte we berhemhêner di vî biyavî de. Yanî her gencê emrê wî digihîte 18 saliyê an wextê xêzanê pêk tînî şiqê denê Piştîngî ber ratibê wî dibirin ber awa dibînin yanî tiştekî gelek gelek remzî. Lewra yanî hikûmetê ev plane jî nîne yanî paşekewtek nekiriye pare ku rojekê vî paşekewtî pêxtin nav sindoqekê de ev sindoqe xizmeta genc û lawê dime dikin ev ê digot xêzanê pêk bîn û xêzan û hevjîniyê pêk tînin. Yanî ev tişte mexil Kurdistanê nebûye. Ev a li Kurdistanê hatiye kirin bes min vê îşaretê pê bidem. 70 sedê ew îstîsmarat û ew weberemînanê dihatine kirin Herêma Kurdistanê de, teb'en ez reqemî deme te, sala 2006 ê heta 2016 sîh milyar dînar, efû sîh milyar dolar yê dihatine weberemînan kirin û sermayeguzarî hatiye kirin Kurdistanê de. Ji van sîh milyar dolara tenê pênc milyar dolar sermaye biyanî ye. 25 milyar sermayê daxilî ye, yanî her şiyanê daxilî di kertê taybetê Herêma Kurdistanê de. Ji van 25 milyar dolara 70 sedê ji wan, teqrîben tu şê bêjî 18 milyar, 17 milyar, 18 milyar yê çûyîn bo qîtaê sekenî û nêştecêkirinê, avakirina şiqa. Boçî kêşeke çareser nekir, di ez bîme te boçî kêşeke çareser kir. Mesateheyê dayne çend kesaneka bi hundê ku îne şiqê sekenî çêken, alemek îstîfade biket. Ev şiqê sekenî, ev xelke mistefîd bûye, erdê belaş bo ew kiriye. Şiqeya teklîfe boy meselen ser xelkî şeş deftera. Pênc deftera û nîva şeş deftera va qonaxa yekê. Hindek erda şiqe çû neh deftera, çû 12 deftera. Yanî vê si'ra wisa bilind tu dê çawa şê kêşa kirênişîniyê çareser key? Heke şiqe bi kêmî ve şeş deftera ser yekê rawstit. Heger êkî şeş defter heban boçî de çi şiqekê da niştecî bît. Eve lewra hikûmetê miraqibe nebûye. Hikûmetê ev projeyê dayne finde kesa welew mirov yanî vêrê bextê xwe ne ew ket kêşa gelek rêja îcarata jî hate xwarê yanî heke tu miqarenekê mabeyna pênc sala berî nû ke vê gavê yanî berî pênc sala îhtîmala şiqek şeş wereqa ba heft wereqa ba vê gavê 300 dolara 400 dolara ye şiqa baş. Eve mirov neşit bextê xwe ew ket yanî kirê ya hatiye xwar Yanî rêjeka gelek baş. Bes li vêrê ka xelkek îstîfade kiriye ku bûyne xidan şiqe, ez bîme te nexêr îhtîmale 25 30 sedê jî alima ku metlûb ku bimane xidan şiqe û xidan ew, ez bîme te îstîfade nekiriye û mifadar nebûyne. Kak Xebat, heker perleman biryarê nederêxîtin hîn û em bêjîn hemî dezgayên dî çawa dê dakokiyê li cêbecêkirina vê biryarê kin eve kak Barzan we dibêjîtin û teman dem da Hîn dê çawa şên kartêkirinê li wî kesî kin, ew kesê ku destekê hizbî yê mezin li pişt bîtin, heker ku her ya Kak Barzanî heker ku bêjî kirêya xwe kêm ke wekî vî biraderî bişite ez kêm nakim, dergehê tu diqutî jî here biqute. Baş, berî vê min vê tindekî ser mesela vê ezmê bavim. Her çende Doktor Haşim bi warê aborî de Em yanî daxwaza lêbûnê dikin ruxsetê wî werdigirin. Bes reya min yanî me jî proje hebîne berî wê gavê. Êkêş êkêş pêngavê çareserkirina ezma sekenê pêtiviye de piştevanî li koça beramber hat bakirin. Li bajêra bû gunda. Wate Wezareta Zîraî li Kurdistanê bêjin, Wezareta Giştûkalê li Kurdistanê. Mesela gundê me hemî giştûkalî ne. Pêtivî bat van çend salê çûyî de Li pirêka çendîn lijneyên pispor cografya Kurdistanê tehdîd kiriba. Kîj cografî kîj parça me cografî bi kêrî xwedankirina ajelî tên. Kîj cografya Kurdistanê kîj parça me bi kêrî turistkirina birincî tên. Kîj parça Kurdistanê bi kêrî weberhînana genimî û cehî diket. Kîj parça Kurdistanê bi kêrî çandina dirê têt meselen. Ya genma Şamiyê yan ya Şimtî yan ya Fêqî û zayden wê birina me'melê te'lîbê bo van ciha û piştevanîkirina wê bi rêka aleta dirustkirina me'melê te'lîbê. Eve tu neşî bêjî ez dê xaniyekê de me Kak Bilbilî li gundekê li berê garê, Kak Bilbil dê çite gundê berê garê. Kak Bilbil wextê ku çîte gundê berê garê xaniyekî vilekî di li berê çêket. Bes dê kengî çît pêncşembî û cum'ê di havînê dê çît. Wekî dê tev bajêrî. Wate û ez me herîya li ser û goyê min. Bes eger ewî gote min, Min min pê çê dibîtin li gundekê li berê garê meselen Gûzê min pê çê dibîtin dolê va dolê va çiyayê di Kurdistanê de şêm 5000 pazî xwe dan kem. Wê gavê li ser min ez muameleka te'lîbê wî Elbanê bû beme wêrê û de'ma çarê dî jî yê wek wî bikem. Û dê dehê dî jî çavdene wî dê çine wêrê. Eve ye çêkirina derfeta şolî bi xwe ez ma sekenê çêdiket û ez ma sekenî dê kêm ketin 50 li sedê zêdetir jî her çende doktor ew ewe bû li defîne we dê bîte sebebek bo geşekirina aborî jî tu nakevê ba qeyrana. Ru'yayê dûr û dirêj hene li ser vî babetî. Deştê Kurdistanê eve deşta Silêvanê ye, Sêmêl, deşta Dobanê, deşta Herîrê, deşta Şarezor, mezintirîn eve deşta Zumar û menteqeyek keftê li destê Kurdistanê de. Evane hemî û çiyayê Kurdistanê, ava wê, ava şirîn. Henî dîf ew lêkolînê ku li ber destê me jî heye û me pisyar kirî, em zanîn ev ezmene çawa dê de çareserkirin û eger van hîç nebîtin van deh salê çûyî de bêjîn 2005 heta 2015 eger şûl ser hat bakirin renge Kurdistan bû sed sala di warê iqtisadi de hate pêş. Ew yek. Dihêm ev ser wê. Piştî peywendiyê bes dihêm ev ser wê ya diya gotgotka û ya biryara cêbecêkirina biryara encûmenê parêzgê. Peywendiya wergirim dîmahîkê çimku A bes min negot biryar teza em gotê işte biryar kamil nebûye lijneya li ser û şûl ser yeka dê aliyetê biryara ya çawa. Kartet giran in kak Xebat. Da wergirin biradera belê. Ez me ye jî teben. Belê belê. Elo kak Abdullah êvar baş. Êvar baştir e xweş canî baş. Ser çavên min zor spas. Ferm kak Abdullah. Belê. Xêr be her du mêvanê te dikim. Zor zor spas. Belê min zêde du bisyar pê hene. Belê. Belê bisyareke di vê qeyranê de heta çi rade şiyayne harîkariya xanenişe ewa bikin kirêkara bikin evê te xanî bi îcar. Belê. Belê û bisyara duê jî kêmkirina van kireya tenê ev katiye yan di piştî qeyranê wekî xwe zû birine bi xêberê bû nimûne Zor zor spas. Berz bine be. Memnûnê te me kak Abdullah me peywendiyeka dî hebû dî mahît peywendî heker mabû te digel me kak Cemal. Kak Cemal êvare baş. Zor zor spas. سپاس دەستخۆشی تەوەرەکەتان لێ دەکەم. زۆر زۆر سوپاس کەرم کە کاک جەمال. هەڵدان سپاس جەنابی باب مشتاق دەکەم کە بۆتە پردێک لە نێوان حکومەت و هاوڵاتیان بۆ گەیاندنی تەوەرەکان. مەمنونی تەوە. لەسەر پرسیارێک لە کاک خەبات دەکەم. بەلێ. کاک خەبات ئایا کاتێک کە حکومەت بڕیارێک دەرەکەت سەبارەت بە کرێنشینان کۆمەڵی کرێنشینانی هەولێر و دهۆک و سلێمانی هەیە، ئایا ئەو کەسانەی من لە ماوەی ڕابردوو هەوڵی پڕکردنەوەی فۆرمم دا بۆ کرێنشینان وەکو کرێنشینێک لە پارێزگای هەولێر ڕاستە بێت کەسانێک دەهاتن فۆرمیان پڕکردەوە فۆرمەکانیان پێ دەدا کە خاوەنی زۆرترین ڤێلا و خاوەنی زۆرترین خانووی تاپۆ بوون، ئایا لە سنووری دهۆکیش هەمان شت هەیە؟ پرسیارێکی ترم بۆ ئەو بەڕێزەیە باسی لەوە دەکاتن کە چەند ساڵی ڕابردوو بەڕاستی پارەیەکی خەیاڵی بۆ بینا و شوێنەکە دەبێت. بەڕێزم لە شاری هەولێر زیاتر لە 6000 یەکەی نیشتەجێبوون دروستکرا، دواتر بە بڕیارێکی حکومەت هەموو یەکەکان پێکدرا و یەکەی سێ قات و چوار قاتی لەسەر کرا. ئەوەیە بەڕاستی یەکێک خەڵک لە کوردستان ئینتیهای بە حکومەت نەهێنێ. مەسەلەی کەمکردنەوەی کرێ و کرێنشینان بەڕاستی خەڵک هیچ بەهایەکی بە حکومەت نەماوە، چونکە بڕیارەکانی حکومەت ناچە جێی خۆی. دووبارە سوپاستان دەکەم. مەمنونی تەمە. کاک خەبات دێ بەرسڤا برادەرا چاوا دەی ئەوێ کو گوتیە گوت گوت کە و ئەم بێژین برادەر کو دبێژن بلال پاشکەوتێ موچەی بدەنێ مادەم حکومەت شێتن موچەی مە پاشکەوتێ بکەتن ئەڤە شەش هەیڤە مە کرێنە دە بلال پاشکەوتێ موچەی کرێدارێ خودانێ ملکیشی ببیتە وەر خودانێ م بێژین وی پارێ کو پاشکەوتی وەرگریت هەوە تشتەکی وسا کریە کو پاشکەوتی خودانێ خانی پارێ خو وەرگریت. پاشەکەوت. بەلێ بلا کرێشی بیتە پاشەکەوت دکتۆر. بەلێ بەلێ کەرم کە کورد. دائما وقتی کو ئەزمایەک تێتە پێش هەر وڵاتێکی دا پێتڤی عەقلی هەیە بۆ چارەسەرکردن نە پێتڤی عەواتفا هەیە بۆ ورژاندنا زیاترا وێ قەیرانی بڕاستی. ئەکید. ئەز بخو وەکو خەباتە دیەل وێ چەندە دامە دوێ قەیرانێ دا ئەگەر مە عەقل دوان ساڵێ چویش دا بکار نەینا بیت چ هەوڵاتیەک چ دەسەڵاتدارێک ئەم دوێ قەیرانێ دا عەقلی بکار بینین بۆ ئەم دەرباز بین ئەف عەواتفێ تەنێ مەسەن ئەنە دیەل وێ چەند براستی دیەل وێ چەند مە یەک ئەسڵەن ئەف بابەتە نە گوت گوت کە چونکە لە هەمی پارێزگەن ئەنجومەنی پارێزگەن کوردستانی مشاورە هاتیە کە وە بڕیار هاتیە دان بۆ کێم کردنا کرێن خانیە واتە نە گوت گوت کە ئەڤە یەک دوو ڤێ گاڤێ ڤێ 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 هەفتیە دا ئەڤ بڕیار هاتیە دان لێ چ مایە بۆ تەکمیلە کردنا ڤێ بڕیارێ ئالیەتێ جێبەجێ کردنا ڤێ بڕیارێ ئامای و هەمی دەزگەهێن مەعنی و لایەنێن مەعنی چش لایەنێن ئەمنی چش لایەنێن دەزگەهێن تەشریعیێن کو ئەڤ بڕیارە دای و چش لایەنێن جێبەجێکار. دێ کاتی بیت هەکە هاتە کێم کرن یان ژی دێ هەمی کۆم ئەڤە هەمی بەعنی نەڤێ چەندێ و کۆمبین بەردەوامن سەر چارەسەر کردن دیتناڤا ئالیەتێکی بۆ جێبەجێ کردنەوە یەعنی مە. Gava din min mulaheze kir yanî ev biryare nehatiye dan bû ku xelk vêk re bête berdan xudanê xanî û xudanê kirê yan kirê der û kirê wergir bide. Mehkeme here bi xwe skalayê bide dê xelk Mehkeme ez bawer im em em tu em em tu welatekê de cîn heta vê gavê elaqat îctîmaî zor quwet in û min baweriya bi xelkê me jî heye ez bawer im nagehîte wê derecê. Eger haletekî tekûtîk jî çêbibît ez bawer im dihête çareserkirin û layenê di me'nî dê çareseriyê bo vê bînin. Yek. Du, Pisyara vî biraderî ev ê teq teq rastî jî bo min a giring bî. Ez her çend ez tênegihiştim jî behsê. Bêşten bêşten forum forum hatine we forum heya berî çendekê dabeş kirin bo yekê ku xelk bibîte xudanê parçeka zeviyê yan xelk bibîte xudanê wergirê xaniyekê yeke yeke akincîbûnê çil wa forum hat û di heman dem de behsê hindê kir ku li Hewlêrê diktor ez bijim bo diktorî bo gotî li Hewlêrê nizam çend 600 hezar niza 60 hezar çend şiqeyekê yên akincîbûnê hatine çêkirin bo xelkê lê hiç xelkekê îstîfade lê nekir û jê rêjeka gelek. Bilakis li vêrê tîcareta bi şiqa tê kirin vê gavê. Yanî hêşta şiqe teqrîben dimayê nehatiye dihatiye kirîn û vê gavê bi destê delala da yanî li wekî bijin li zêdeyê Çend desta yê çû jî diktor heta û wextê çend desteka jî çî seyda vêrê kêşet qanûnî jî çêdibin. Çendîn kêşet qanûnî ev ki hene ser van şiqa ji encamê Firotina vî destî bû destê dî û yanî wekû meselê otombêla lê tî tu li me'reza firoştî mabeyna bayê şariye de. Zor celeb. Li vêrê eger tu mecayî bide min min hindek têbîniyêt iqtisadiyêt muhîmê tê Zor celeb kerem ke. Li wextekê kurd de. Li vêrê min divê diyar kem ku ne û hemî kes hizra xwe biket ev ke 2016 ye. Wellahî heke vî şêweyî bajêr berfireh bîn vî şêweyî vê berelayê heta 50 salê diyan 2050 ez bawer dikem dihok dê xwe li minteqa Kaşê det. Geliyê Zaxo. Yanî ev deşta Silêvanê ye û ev minteqa Sêmêlê û minteqeke zîraî yanî ez zehf kemê hemiya ber planê keftî, master planê keftî. Yanî cerîme ye ev ke tawaneke mezin e em ê zerarê digihîne jîngehê, em ê pêverê cîhanî em ê pêşêl dikeyn. Yanî tiştekê me ev ke li Kurdistanê bi şêweyekî qanûnî bi dîv planê bi dîv quteya bi rê ve naçît. Li vêrê min vêt amajê pê bikem li miqarneya mabeyna du bajêra, yanî li dîv vekolîna. Bajêrê Atlanta li wîlayeta Georgia li Emrîka tewesua wê ya ufiqî ye. Bajêrê Barcelona li Îspanya tewesua wê emûdî ye. Here sehkê her du bajêr xelkê wê ev e Emrîka ye ev e ev e Barcelona li Îspanya. Dê berewkê xelkê wê li navinciya dahatê we eştiyêk e û meîşetê we eştiyêk e û merteba yanî seqafeta we û roşenbîriya we wen. Bes di berewkê li bajarê Atlanta wîlayeta Georgia 11 carkî mesaha wê zêde dibît miqareneten gel Barcelona. Ev e hemî pêverê cîhanî ne Seyda divêtin tu li vî welatî de divêtin te plan hebît bo vî biyavî de meseleka ilmî bît îstîşare bête kirin bajêr vî şêweyî berfire berfirebûna vî bajêra vî şêweyî teklifeka mezin ser hikûmetê dê zêde ket. Lewra ez bêjim li vêrê hikûmetê plan nebûye û plan beyî nûke jî nebûye. Ev xelke hemî li bajêra kire xelkekê mişexûr, xelkekê bikarber, ji mirovê di mintij kire, mirovê di mistehlik, li dema li dema avakirinê nekire li deverê di gunda, gihandina xizmetguzariya bo etrafê di gunda, li vejandin û tenmiyekirina mitekamila hemî deverê di Kurdistanê ku hemî wekû yek bin. Yanî sehkê dê bere bikê li ew texelifa vê gavê li qezayekê hey gelek gelek pitire ji wê texelifa ku hey li bajêrî texelifa li nahiyê hey pitire li qezayê. Lewra dê bere bikê li vê dirkê de li hemî mistewiyatê di îdariyê li biçîk heta sila dê bere bikê bê planî bi rê ve çû. Zor can e. Kak Xebat, hewe Birader ez barî me me çend ser biradera şilove dane belê belê bes min vêt ez vê bijme cenabê te hîn li kî vene cihek hewe heye hîn çawa kar diken xelk qesta hewe diket xelk zanîtin hîn kê ne layenên peywendîdar harîkarin gel hewe bo yekê ku hîn xwe bigehînne kirênişînî belku gelek kes kirênişîn bin bes bi heza xwe Bûye kirênişîn bes kirênişînê heqîqet ew ê ku pê çê nebûy bîye axir nefes bû yekî ku yê çûye di kirê de ew kirênişîn e. Hemî kes kirênişîn nînin. Belku geleka milk û emlak heye bes her heza wî ew e kirênişîn bî diyet xaniyekê de cihê wî vêt belku wê lê neşiya kirê diyet wê xanî de ew ê wî viyay. Hîn çawa kar dikin? Kî harîkar e? Kî rêgir e? Belê. Berî wê yeka Ebdulal Akirî pisyarek kiribî ka ev kêmkirina kêmkirina kiriyên xan ya wextî yan ne. Muweqet bît yan. Muweqet bît yan ne ez bawerim qeyrana darayî jî muweqet e ne gelek e. Wate biryareke di gel qeyraneke muweqet hatiye dan di çenda dê ya ber wext bîtin ez bawer nakim ya daîm bît. Çikî adeten geşeya aborî çi dikevîte qeyranê çi di geşê de bîtin muweqet e. Geşe jî muweqet e, qeyran jî muweqet e. Lê ew qeyran muweqetiya wê di çend kêşî, çend kurt bî, çend dirêj bî. Tiştekî diya biryare jî digel wê qeyranê de diya muweqet bî. Yek. Du, derbarey ke Cemal Teqteq dabeşkirina forman ez nizanim devera wan çi heye û liqê dîtir li wan devera hene. Lê ez behsê Dihokê bikim. Dihokê min 2315 form heta vê gavê wergirtîne. Ew 2315 form jî hemî bi mistemsikat me wergirtîne li leqê xwe. We ve hetkevî de canibê pisyara te ji de ka me çi kiriye. Me ew amar jî nûsra weka resmî ya fermî ya Wezareta Şarewanî me teslîmê Wezareta Şarewaniyê dikirî bû ku ew dîv da çûnê bû biken û kar li ser biken aya ev e mistefîd e yan mistefîd nîne yan pêdivî hindê em parçeka zeviyê bideynî yan nedeynî ew biryara wan e. Ya dîtir ya me û harîkariya dezgehên mêrî li parêzgeha Dihokê bi rastî jî berî min jî kesek hebûye serokê liqa Komela Kirênişînan bûye. Çendîn cara hewl da dergehê dergehê dezgehên mîrî li parêzgeha Dihokê bixwedî çi bû pêşkêrkirina projeyan xwe yên komela me û liqê Dihokê, çi bû pêşkêşkirina ruya û dîtinên xwe, çi bû pêşkêşkirina daxwaziyên xwe û xelkî lê bi rastî kesê dergeh lê venekiriye. Hîç Dergehê hewe tête dayê xistin çi wexta? Dergehê dergeh lê nehatiye vekirin. Yek, du çendîn cara dax ve yanî ez vê axinê dibêjim bi behaneyên cuda cuda ku hîç behaneyeke rast jî nîne bi rastî. Hewl hatiye dan dergehê komela me bête dayêxistin we kar tê de nehête kirin. Bi rastî rengê ev ê cendek esbabê xwe hebin. Bo nimûne me li dîv biryara û daxwaziya Wezareta Bajêrvanî me ku daxwaz me hatiye kirin bi nivîsîneke fermî ku em rabibîn bi komkirina amarekî di sinorê parêzgeha Dihokê de ku em vê amarê jî teslîmê wan bikin bo bo misteqbel ew kar li ser bikin we komela me xwedana îcazê ye jî îcaza xwe jî hey bo cara yekemîn berî serê salê me dest avê devê pirosê sebebî îcazeya liqê ne ku ya sekretariyetê bi rastî dergehê me hate dayexistin û mihawle me çendî mihawle jî kirin êdî hindek meselê bîrokratiyetê û rûtînata înane pêşeka me êdî em gêro bîn bo midê du Vê gavê hîn kar Vê gavê jî me dest avêtê dîsa biryara Wezareta Bajêrvanî û Dîf wê nameya ku Wezareta Bajêrvanî û berêz Wezîra Bajêrvanî nama taybet jî bo min hinartiye ku dibêjîtin hîn dest bi kar bin we bi agehdariya Wezareta Navxwe dîsa jî li bajêrê Dihokê ev rûke dergehê komela me hate dayexistin bi rastî nizanim sebebê sebebekî ku yanî yê taybet e bi komelê ve we yê hatiye pesindkirin di wezaret li Wezareta Navxwe. Peyrew û programê me yê hey peyrew û programê me dema ku me îcaza xwe pêşkêş kirî Peyrew û programê me jî hatiye pesindkirin. Hemî ewraqê di qanûnî jî min temam kirin, dîsa ev rûke jî bi rastî jî yanî li dayenekî emnî gazî me kir ku xelelek ya vê re da hey ku ez nabînim jî xelel e. Yanî bi rastî got ragirin vî şûlî û ez bawer im çar roj pênc roj jî dîsa ez pê xelelê jî dê çareser kem nizanim piştî îngilîzî çi Zor can, Doktor bi kurtî madem kar hosa bi rê ve çît ku ev e serokê komalê ye, tu asûyekî geş dibînî bi kurtî. Bo xizmetkirina kirênişînê. Nexêr li vê li van qeyrana de ez bar nakim hikûmet bikarîtin planek hebîtin bo kêş çareserkirina vê kêşê. Û rêgir bît bo hindeka ku xwe kêşê ve. Vê meselê îhtîmal ev e meseleka yanî pitir hesasiyatê siyasî û hizbayetî û îhtîmal e ev e jî ya çûye nav vî babetî de ez tiştekî nabînim ji xeyrî vî babetî pê ve yanî canibê siyasî ve. Li besema ku hikûmetê li plan hebîtin bo hindê çareseriya Vê kêşa kirênişîna biket ez bar nakim çareseriyek hebîtin ya mentiqî ya ilmî ya zanistî çunke hikûmet bi xwe ev riket qeyranê de ye. Çareserkirina vê qeyranê pêtivî planeka dîr û dirêj heye, pêtiviyê çendê ye sindoqeka îskanê ya nêştecêkirinê te bît bi hemahengî digel heya îstîsmarê li Herêma Kurdistanê û hemahengî digel hemî etrafên menî di vê qeziyê de divêtin Projeyê îskanê û nêştecêkirinê li Herêma Kurdistanê bîte projekê nîştîmanî ne projekê demkî ku ku çend weberemênerek, çend sermayedarek îstîfadê li hikûmeta herêmê bikin û parçeyê di erdî wel bigirin û û şiqê bi şeş deftera bi neh deftera bidine hawlatî ya ji min ve eve ne çareser e û eve îzbat bî ew salê di borî de heta nûke ku neşiyayne kêşê çareser kin bi şêwekî ilmî yê medrûs. Eve me peyva te ya dîmahiyê qebîl kir diktor. Kak Xebat heger cenabê te peyveka dîmahî gel. Belê. Ez bawer im wextê ku mirov dikevî te qeyranekê de pêtiviye wek ku dema dî min mirov eqil bîr ket eva bû çareser ket wate mirov il kêşeyê xwe nerevît. Ez bawer im ewa vê gavê ku ez bînim em il kêşeyê xwe direvîn. Ew kêşa û pirsgirêk û nebîrkirina ku deh salê di borî de bûye sebebê vê qeyrana vê gavê, dîsa careka dî em ê lê direvîne ve. Yanî bo çi em nezanîn di parêzgeha Dihokê de çend kirênişîn me heye? Bo çi nezanîn? Dezgehê Amarê hey, Rêveberiya Akincîbûnê ya hey li Dihokê, Rêveberiya Şar Bajêrvaniyê jî ya hey. Bo çi em harîkar nebîn, komele jî yê hey. Bo çi em nehên ku ezma sekenê li her welatekê 50 li sedê li ezma qeyranê durist ketin. Ku eger te çi qeyran di welatê te de nebin, eger te bes ezma sekenê hebîtin, wate te 50 li sedê te qeyran a hey. Di warê iqtisadî de. Ji ber vê ez bêjim em kêşê di xwe nerevîn û em êşa xwe destnîşan bikin bo ku em şîn dermanî bo bibînin. Ez vê dibêjim. Belê. Demê me berev dîmohekî hat. Zor zor sipas bo hewe herduga ku hîn mêvanên me bûn. Rûniştinê digel cenabê we çê serferazî ye. Zor zor sipas. Belê bînerên hêja û xweş dibî. Vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrûkeya bernamê heweya rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şevin pîçek xizmeta hewe bikîn. Ta hemû hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em xatire we.